Berê me niha herin Hesekê û li Hesekê jî em ê agahiyên herî dawî rewşa li nava Hesekê jî em ê ji nûçeganê me Mihemed Badilî wer bigirin. Mihemed li pêşiya min e. Mihemed dema te xweş be, quwet be ji saetên serê sibehê ve tu li wir î ji valiye bazedî valiye ji bo ku rewşa dawî û agahiyan ragihînî. Ez ji wê yekê dest pê bikim Mihemed. Niha ew koma dîlgirtiyan ku gihiştin wir niha ber bi ku ve çûne. Niha dîlgirtî bi awayeke giştî Jimara ku hatibû destnîşankirin gihiştin nava bajarê Hesekê yan na? Serdar Silav ji te û ji temaşevana re bêguman kêfxweşiyeke mezin yeke din kete dilê xelkên me ku bi rastî demeke çavên wan li hatina zarokên wan in yên ku ji bo parastina vî welatî dîl hatibûn girtin. Heger em bêjin ew hijmara ku hatibû ragihandin gihaştine nava bajarê Hesekî bi rastî ji ber ku qerebalixeke mezin hebû Serdar. Yanî me dîtin çend bas derbasî nava bajar bûn lê heta vê kêliyê li gorî ku çavê me dîtiye diyar e ku dibe hin deveran dîl dîlên ku di destê hikûmeta demkî de bûn hatine berdan lê Me nedîtine lê ev hijmara ku ez bêjim min 400 dîtiye heta vê kêliyê ew 400 nehatine diyar e ku dibe li cihekî din hijmarek hatibin berdan û ew û wan derbasî nava bajêr kirine lê devera ku em lê bûn yanî ji çarxereya panorama ku derdora saet 3 û 10 deqan de grûbê yekem du bas bûn derbas bûn îdî berê xwe dan ev devera ku ez lê me çarxereya Sebbax ya Destpêka bajarê Hesekê dema ku tu ji aliyê Qamişlo ve tê, lê hejmara ku daketin bi rastî hejmareke derdora 27 heta 28 kesan bû di hundirê van basan de bû. Lê li gelek deveran Serdar ev dîlgirtiyê ku destê hikûmeta demkî de hatin berdan û hatin ji aliyê malbatên wan ve jî hatin pêşwazîkirin. Lê diyar e yanî heta niha weke asayîşa Rojavayê Kurdistanê di derbarê wê de gelo li gorî plana ku hatibû kirin û daxuyaniya ku ji aliyê asayîşê ve hatibû dayîn ku îro dê 400 bêne berdan gelo hatiye berdan yan na? Asayîş heta vê kêliyê di derbarê wê de tu daxuyanî nedaye. Lê li derdor û li gorî ku dîtina me hejmara 300 kesî yanî ev heye. Hejmara ku hatiye îro li ber çavan hatiye li gorî ku me şopand û hevalên me yên rojnamevan û ku me bi hev re yanî texmîn kiriye ku hejmarek 300 dîlgirtî yên ku di destê hikûmeta demkî de hatine berdan lê ji sêsidî wê çi xwandeye bi rastî yê ew hejmar hê nehatiye zelalkirin. Niha berî ku ez derbasî weşanê bibim basek ku ew jî dîlgirtî tê de bûn pirraniya wan ji xelkê Til Eran û Til Dêr Hafir û her deverê din û Kobanê û Tebqa û herêma Cezîrê tê de bûn hejmareke Derdora 40 kesî bûn Serdar di basê de bûn. Hin ji wan malbatê wan ne li vir bûn. Hêzên Sûriya Demokratîk ji wan re dê cihên cuda peyda bike da ku ji bo malbatê wan bizanibin ev jî zarokên wan hatine berdan. Hin jî ji wan Serdar yanî li gorî ku wan ji me re ragihand ku malbatên wan wan şehîd ragihandibûn. Heta niha yek li kêleka min e li vir rûniştiye bawer ke me nexwest derkeve. Lê malbata wî wî şehîd ragihandiye. Ev çar heyvin bêtirî zêdeyî sê heyva yanî ketiye heyva çaran de weke şehîd ji aliyê malbatê û derdorê ve hatiye ragihandin. Lê niha êdî ew sax e û di nava wan dîlgirtiyên ku hatiye berdan ji Kobanê ye. Bi malbata xwe re jî kete nava dan û standinan. Bi rastî malbat kêfxweşiyeke mezin kete dilê wan dema ku zarokên wan Bi şehadetê hatibû ragihandin êdî sax hatin dîtin. Belê. Mihemed ez ez vê yekê ji te pirs bikim. Niha ji xwe tişta ku herî balkêşa di nava rojê de diqewimî yek ji ev bû gelek malbatên ku zarokên wan weke şehîd hatibûn ragihandin ango agahî wisa girtibûn jî lê weke te jî anî ziman derketin ku di nava koma dîlgirtiyan de ne û berê xwe didin bajar. Atmosfereke di vê çarçoveyê de bi taybetî li nava bajarê Hesekê çawa hebû? Dema ku ev hevdîtinên bi vî awayî çêdibûn, yanî ji bo te pêşdîtineke çawa bû, rojek çawa derbas bû? Serdar yanî ji ber heval û hogirên van dîlgirtiyan û malbatê wan yên ku bi rastî pismamê wan, metkên wan, apê wan û malbatên wan yanî tev de. Yên ku dibe ku navê wan di nava van dîlgirtiyan de bin, yên ku dibe jî navên zarokên wan ne tê de bin, hemî tên. Yanî bawer ke dema ku ew erebeya ku dîlgirtî tê de bûn, gihaştin devera ku ez lê bûm, cih li vir tune bû tu gavê bavêje. Zehmetî hebûn ku tu dîmenan bigire. Çimkî ku bi rastî êşeke mezin di dilê malbatên van dîlgirtiyan de ne. Kêlî kêlî li benda dîtina zarokên xwe ne. Her kes berê xwe dida erebeyê da ku bizanibe gelo zarokên wan tê de ne yan na. Ji ber ku hijmara navên hatin belavkirin hin ji wan bi rastî tune bûn, di nava wê lîstê tune bûn. Hijmareke nav hatin belavkirin lê hijmareke nav tune bûn. Hijmara ku me dizanîbû yanî li gorî asayîşê ku belav kiribû ew ê 400 werin. Lê bawer ke malbatên hezaran şervanan hatibûn. Li vir rê û rêwanî tune bû. Xelk di nava heyecanekê de bûn. Him kêfxweşiyeke dihat dîtin, him dema ku malbat çav zarokên xwe dikevin kêfxweşiyeke pir mezin dikeve dilê wan. Bi rastî me çend kêlî dîtin, yanî kêliyên bi êş bûn ku dema zarok yan ew şervan yên ku dîl hatibû girtin rastî malbatên xwe dihatin. Yanî ew kêliyeke pir bi êş e. Ji alîkî ve kêfxweşiyeke mezin dikeve dilê wan. Her çendî jî li kêleka wê Heta niha jî hin malbat hene zarokên wan hîn di destê hikûmeta demkî de ye. Em behsa ne tenê şerê sê mehên borî dikin. Em behsa şerê Serê Kaniyê dikin, şerê Efrînê dikin. Yanî Serdar di derbarê van şerê ku pêk hatin belê. Ez ji ber ku me gotiye ji Qamişlo ji em ê weşanê bigînin ji ber ku bi taybetî ev dîlgirtiyên ku hatine gelo hemû li nava Hesekê mane an jî hinek ber bi Qamişlo ve hatine şandin. Tişta ku ez dixwazim ez agahiyên dawiyê ji te bigirim têkildarî vê yekê. Niha ew dilgirtî hemû li nava Hesekê ne yên ku îro gihiştina bajarê Hesekê ango em bijîn her yek ji wan ber bi cihên wan, malên wan ve hatine şandin. Û pirsa duyemîn jî Mihemed, li gorî halê hazir, li gorî hesab û li gorî daneyên ku heyî kêmî 300 dîlgirtî mane. Gelo ji bo vê yekê qet agahî li gel te heye ku wê ev danûstandinên vê carê ji bo vê yekê kengê dest pê bikin? Bel. Serdar yanî hemû ew dîlgirtiyên hatin ji gundewarên Qamişlo, Hesekê û her wiha Dêrêk û Kobanê ne. Piraniya wan ber bi ber bi aliyê Qamişlo ve û Dêrikê jî çûn. Yên ku ji wan deveran bûn, hêm jî niha weke min da zanîn berî ku ez derbasî weşanê bibim, erebeyek li vir bû hijmarek derdora 45 dîlgirtiya bûn. Ew jî piraniya wan ji Dêrhafir û devera Kobanê bûn. Ew jî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatine pêşwazîkirin. Yanî piraniya ku xelkên yên yên Qamişlo û Dêrikê ber bi Qamişlo û Dêrikê ve ketin rê. Yên li vir gundewarên Hesekê ji aliyê malbatên wan û xizmên wan ve hatine pêşwazîkirin. Te behsa hejmara mayîn Yanî min behsa wê yekê dikir ku ev hejmara dîlgirtiyan dibe ku wê ne ya şerê borî be, yê şerê 2019an, 2018an li Efrîn û her wiha û Serêkanî û ev di encama vî şerî de ku bi sedan dîlgirtî destê hikûmeta demkî de çêbûne, hejmar dibe ku ji hezarî zêdetir be. Hejmara ku niha hatiye îro Li gorî ku me şopan ji sê sidî zêdetir e, yanî li wê derdora ku hatiye ragihandin, ji xwe berê jî derdora 500 hatibû. Yanî ez texmîn dikim Serdar, diyar e ku wê hejmarek ji sê sidî wêtir jî hîna dîlgirtî di destê hikûmeta demkî de mabin. Li kêleka wê hejmara ku kesên hatine girtin bê ku navê wî hebe, bê ku bizanibin li cem kê hatiye girtin, ew jî wê li cem hikûmeta demkî him jî cem Tirkiyê ku hatiye girtin Serêkaniyê û Efrîn ev jî deverên dagirkirî bûn. Yanî hejmarek hîn zêdetir 300 dîlgirtî di destê hikûmeta demkî de ne. Ew jî ji bo wê heta niha tu nîqaş nehatiye kirin. Diyar e ku her her demeke yanî deh ro 15 ro derbas nebe ew hikûmeta demkî gavan di vê meselê de navêje. Belê. Mihemed Badilî nûçeganê me ji nava Hesekê ku ji saetên siharê ve hema piştî Êdî rêketina karwanan ya ber bi bajarê Hesekê ve Mihemed Dame di başiyê de bû. Mihemed ji bo van agahiyan em gelek gelek spasiya te dikin û careke din dibêjim ji bo te quwet be. Her hebî.